Doh êvarî careka dî Erdogan û Bin Elî Yurdirim yê ku bi eslê xwe Siûdî ku ne Tirk e û hevalbendê xwe Partiya akp careka dî rûyê xwe yê reş ji xelkê me re ji hemû însaniyetê re dan xuyakirin ku tiştekî wan û demokratiyetê û aştîxwaziyê û her wiha tiştekî wan û misilmantiyê jî li ser hev tune ku evî xelkî didin dû xwe bi navê camiya û îslamê ji xwe re dikin mertal û me'elesef miletê me jî wek golka li bakurê Kurdistanê wextê ez dibêjim wek golka mebesta min ne hemû milet e. Mebesta min ew kesê ku bawerî bi derê wê Erdogan û Yildirimê Siûdî heye û bi misilmantiya wan bawer dikin didin dû wan diçin camiya. Duh êvarî karekî dinî xwe yî nerewa, karekî dijî însanî, cerîmeka dijî demokrasiyê kirin bi girtina Gulten Kişanak û Kak Ferhad ku bi dengê miletekî hatibûn hilbijartin û çûbûn belediyê Diyarbekir. Ne wek Erdogan qeyûma ji cem xwe bîne xelkekî kirêgirtî î nerewa î nekurd î dijî aştiyê û dijî demokrasiyê bîne li cihê mamosta Gulten û mamosta Ferhad deyne. Bînerên delal ev karê ku Erdogan kirî û partiya wî kirî do êvarî mebesta wî qet ne dijîtiya pkk ye. Mebesta wî ne dijîtiya HDP'ê ye. Mebesta wî dijî her dengekî ye ku bi kurdî biaxive, ku bi kurdî bêje. Ez dibêjim wa misilmanê ku dane du Erdogan û derewê di Erdogan û Yildirim dema ku tu tê zimanekî qedexe dike, tu xilqeta Xwedê qedexe dike. Çiku ev ziman Xwedê çêkiriye, ne Erdogan û bavê xwe çêkirine. Xelkê min î bakur, xelkê delal, xelkê ezîz, xelkê xweragir, birijin ser cada û dijî vî karê nerewayê neînsanî derkevin û dengê xwe bilind kin û bêjin belê ji hilbijartina re, ji Gulten Kişanak re, ji Ferhad re, ji hevalbendê wan re û na ji karesat û cerîmêt Erdogan re. Ew kara ku Erdogan doh pêr doh kirî bi çi şiklî gereke ji terefê we de neyê qebûlkirin. Mumkin e hinek heval bibêjin Seîd Gabarî carna dijîtiya wan dike û carna jî wek wan. Ne wiha ye. Ez anha jî ez û Gulten Kişanak û Mamosta Ferhad û hevalbendê wan Di siyasetê de wek hev nafikirin. Lê qet ez ê ji bîr nekim ku Ferhad Kurd e, Gulten Kurd e, Belediya Diyarbekir Kurd e û Erdogan û hevalbendê xwe ne rast dibêjin, wekî ez nabêjim tiştekî, wek roviyê birîndar siyaseta wan di menteqê de feşel aniye, dev tavêjin hemû alî. Erdogan a wî ne dijîtiya pkk û HDP'ê ye, dijîtiya miletê Kurd e, gelî Kurdan bizanin, gelî Kurdên misilman. Xwe şaş nekin, tiştekî Erdogan û misilmantiyê bi hev re tune. Misilmantî a Xwedê û pêxembera ye. Erdogan û Yildirim ne wekîlê Xwedê û pêxemberan e. Xwe şaş nekin û dijîtiya wî bikin û palpişt û hevalbend û hogirê Gulten Kişanak û Ferhad bin û wî mecbûr bikin ji zîndanê berdin bên ser karê xwe. Mirin û serşorî û neman ji akp û hevalbendê wê re, serketin ji Kurd û Kurdistaniyetê re û ji Gulten Kişanak û.